dema ku PYD bi vî awayê haw bi eşkere rêgirî li serkirdayetiya ENKSê dike. Yanî gelo di vir de PYD çi ji ENKSê re bi awayekî rasterast bijî û çi cure kiryarek tê navkirin em bêjin. Êvar baş. Bi rastî yanî vekirina deriyê Sêmalke ji 2013 ve heta lê roja îro sê mifayên sereke hebûn derbarî Kurdistana Sûriyê û miletên Rojavayê Kurdistanê yan. Wekû di rapora we de hat û di beyana Encûmena Niştimanî ya Kurdî de hat yanî di aliyê aborî de pêtiviyên herî sereke di rêya Vî dergehî ve derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe va tiştekî gelek gelek in. Her wiha di aliyê tunduristiyê ve yanî derman rastî Rojavayê Kurdistanê dihat, kesên tunduristiya wan ne baş ê nexweş daxilî Kurdistanê dibûn, Herêma Kurdistanê xwe di nexweşxaneyê wê nakê de mualace dikirin. Eva tiştekî gelek gelek muhim. Lê ev her du xal jî nakevin wê asta ku pkk an pyd jê Binerfizê an ku hemberiyê bi Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ve bike. Xala herî sereke xala siyasî ye. Di rêya vê dergehê re bi rastî rayedar û serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û partiyên siyasî Rojavayê Kurdistanê û her wiha bi serperiştiya Herêma Kurdistanê karîne di rêya vê dergehê re xwe bigihînin yanî Raya giştî ya nêvdewletî an ku beşdar bin di hemî mu'temerat û kongirê girêdayî krîzeya Sûrî ve û eva xala herî herî muhim bû nisbetî pkk ku li dijî ecindatê wê an ku milmilaniyek heye wek ku dizanin milmilaniyek hişkere dike bi Encûmena Niştîmanî ya Kurdî re ji ber ku pkk pyd di nav raya giştî wekû partiyekê nayê qebûlkirin. Û karên ku enekese an ku serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî kirin di rêya vê beregerê ye û bi serperiştiya wekû me got Herêma Kurdistanê ku karîne bigihin van dewletên xwedan rol li ser astê cîhanê û muşarekê an ku beşdar bin di hemî kongreyê girêdayî krîzeya Sûriyê ve û werin naskirin Encûmena Niştîmanî Kurdî heta astekî bilind ku nûnerê beşê sereke ye an ku hejmara herî mezin e li Rojavayê Kurdistanê. Ev sedemê sereke ye bi rastî ku bi hemû şêweya pkk PYD hewldan dike ku nehêlê. Baş baş e mamoste Nafel vê dirê yanî her çende di enekese daxuyaniya xwe de ameje bo çendê kiriye ku dibêje ne heta dergeh jî li ser daxwaza enekese hatiye vekirinê di vir de PYD heta çi astekê yanî dergehê sêmalke ku li ser daxwaza enekese hatiye vekirin dikê em bêjin çarçoveya siyasî de. Bêguman me li bîra me hemiye roja dergehê Sêmalke hatî vekirin wê piştî hinganê li her du aliya ve yanî enê ene Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ve û aliyê PYD ve dihate birêvebirin yanî heta demekê heta salekê du sala piştî ku warê keftinên çêbûn ku di navbera ENKSê û PYD û wan de heta xwe ji wan xala kişandin û Piço piço heta ku cih girtin û heta ku bûn xwedê biryarê Rojavayê Kurdistanê û karîne bi dûr kin enekesê û nûnerê wê nake ji îdareya Me'berê û bi tenê îdare bikin. Eva vê gavê beriya beriya wê demê yanî dema ku Me'ber hatî vekirin de ser rexbeta enekesê bû, ser rexbeta Encûmena Niştîmanî ya Kurdî bê lê biçûn hîngê re Bi kontrol kir li pkk PYD ev deriyê dergeha neke kontrol kir û eva çendê car e bi rastî tê girtin hetanî wekû li bîra me ya sala par wekû vî demî eyn di meha dozdehan de carekê êrîşekê ew ciwanên pkk PYD êrîşî ser me'berê kirin bi şêweyekî êksir û ev bû sedemek ku me'ber hate girtin heta demekê lê ji ber pêtiviya me'berê ji ber xelkê Rojavayê Kurdistanê car dîtir Herêma Kurdistanê ew barega vekir ku alîkar bê. Ji ber ku bi rastî rastî krîzeyeke gelek gelek nexweş miletê Kurdistana Sûriya tê. Ji ber vê yekê wekû alîkarî car dîtir em ebera hate vekirin. Em di aliyê siyasî de wekû ku min got sedema esasî ji ber ku karê serkirdeyê Baş e mamoste Nefat vir de yanî PYD weke da xuyakirin dergehê Sêmalka weke fişarekê weke karteke fişarê li ser Herêma Kurdistanê û ENKSê bi kar têne? Bêguman, bêguman. Ji ber ku karê ENKSê û serkirdeyên ENKSê û karê ku pê dira bê gava ku rayedarên ENKSê derbasî Herêma Kurdistanê dibin û di rêya Kurdistanê re derbasî ewasimên Ewropî, Emrîkî hetanî Tirkiye û Rûsya dibin. Helbet eva dûrî ecindatê pkk û PYD ye. Ji ber vê yekê bi hemû şêweyê dixwazin dextê bikin û her tiştê ku bibê di rêya wan ve bê anku kontrolkirî bê. Eva sedemê esasî û sereke ye yanî. Ji ber ku nehatine qebûl çi qasî mihawile kirine PYD pkk ku xwe bidine xuyanîkirin ji rêya giştî ya nêvdewletî re nû ew in ku Rojavayê Kurdistanê temsîl dikin ew in li ser erdê bes heta vê gavê ji aliyê ti hêzê ve ê ku xwe danor ser erdê nehatine qebûlkirin yanî. Baş e mamosta Nefel vê diryanê pirsa herî girîng. Encam ji dem ne careyek ye ku PD rêgiriyê çi li ser kirdayetiya enekisê û yan jî berê aştî û azadiyê jî em bêjin dike. Encamên vê siyaseta tek alî ya ku PD bi kar têne û bi karanîna dergehê Sêmalka weke karteke fişarê ji bo berjewendiyê xwe yê siyasî yanî wê bi çi rengî bin li ser hevkêşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê û di heman demê de li ser erdê jî em bêjin. Bêguman li cem pkk PYD ne gelekî giring e heger ev dergeha nake di aliyê siyasî bi werê girtin. Anku rayedarên Encûmena Niştîmanê yê Kurdî û partiyên siyasî êdî tir li Herêma Kurdistanê ji derve dernekin. Ji ber em dizanin yanî kilîzeya Sûrî îro ketiye destên ne destê opozisyona Sûrî de ne destê rejîma Sûrî de helbet Çareserkirina krîzeya Sûrî destê van dewletên xwe de biryar de ye û ji derve tê çareserkirin. Ji ber vê yekê ji ber ku ev bi dûrî acendatê PKK-PYD ye dixwaze di aliyê siyasî ve vî dergehê henakê bigire. Yanî nehêle ev rêyadiyar henakê ji derveyî Kurdistana Sûriye derkevin ji bo ku çalakiyên siyasî nerabin. Lê di aliyê aborî de ji ber ku ew museytir in an ku mifal wan dibe wekû kes û wekû bengeh dixwazin aliyê aborî ve vekirî bê û di heman demê de di aliyê însanî de jî werê girtin cem wan ne gelek mişkile ye. Ji ber ku wextê ku werê girtin ev dergehenekê di aliyê tehrîb re deverên dîtir ve çin û ev jî merdûdekî malî gelekî li ser wan nake ji ber ku gelekî feyde dikin xelkê ku qaçax derbasî Herêma Kurdistanê bibin pera ji wan werdigirin û di aliyê madî de mifayê jî dibînin. Yanî Bi rastî ev li gorî meremê wê ye. Nuqteke dî muhim dixwazim bidime xuyanîkirin ji ber ku yanî ne ne tenê pkk xwedê vê biryarê heye. Di nerîna me de ji ber ku ev girêdayiya wet'ê ku îro Kurdistana Sûriye tê de derbas dibe bêguman û tesîr û an ku pabendiya pkk PYD bi biryara Îranê Em gelekî dûr nabînin ku tesîra Îranê bi şeklekî mubaşir heye li ser pkk ku di vî alî de çalak bê û vê daxwazê ji pkk bike nehêlê rêdarê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ji derve derkevin. Di teban ev ne muhaweleyek e ku bikişînin yanî muhawele bikin tesîrê biryara ENKS'ê bikin Encûmena Niştîmanî ya Kurd dikin û wê bikişînin aliyê projeyê xwe ve. Yanî bi kurtayî çîrok vî şêweyî ye nerîna me de. Baş e mamoste Nef'e niha bi nerîna te yanî berdambûna ve core kiryaran çi jê tê çaverêkirin di dema niha de? Wekû ku me got yanî dixwazê xwe bidêne xuyanîkirin ino ew xwediyê biryarê PKK PYD li deverê û her tiştekî çalakiyek bê ji hemî aliya ve wekû ku me got divê di bin biryare û çavderiya wê nakê de bê. Dixwazin heta şêweyekî meşrûê xwe ê ku ne wadih heta vê gavê ferz kin. Li ser anekezî wê bikişênin bikişênin projeyê xwe li gorî acendatê xwe wê birêve bibin. Lê bêguman wekû me got yanî eva çendê car e bi hewelatê henakê kirina bi ser neketine yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî xwedan menhecekî wadih e û biryara wê nake wadih e derbarî mafê miletê Kurd li Kurdistana Sûriye de û ne mumkin e bi çi şêweyî bikeve bin dixûtatê PKK-PYD. Spas boy Mamoste Nafe Beyro endamê Polîtbûroya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî gelek spas.